Belê karvedan û bandora rakirina sizayên li ser Sûriyê lê her weha li ser seredana Ehmed Şerh bo Tirkiyê jî. Endazyar Ala bo mêvanê min e ji Qamişlo silav bo te KK Ala. KK Ala destpêkê de seredana Serokê Qonaxa Veguhêzê Sûriyê Ehmed Şerh bo Tirkiye ger em hinekî li ser biaxifin. Yanî her hefte yan ji alî Tirkiye ve seredan bo Sûriye têne kirin yan jî ji alî Sûriye ve bo Tirkiye têne kirin. Yanî ev germiya di navbeyna Enqere û Şamê de li Sûriye çawa tê nirxandin, çawa li vê danûstandinê temaşe dikin kekê Ala? Serçava bi rastî ev tevgera Hikûmeta Sûrî li cem hikûmeta Tirkî em bi metirsîk mezin em lê dinerin. Ji ber hikûmeta Sûrî wextê hat danîn bi zanin bê bi çi rengî û bi çi awayî hatî danîn. Yanî Tirkî dibêje me ev hikûmet anî divê di bin Siyaseta me de bi, di bi îltîzamê bi qerara me bike û evaya metirsîk pir mezin e li ser Sûriye, ser Sûriyeyê û li ser miletê me Kurd tehdîd in. Ev iqûbatê li Trump hilanîn, siwan iqûbatê Emrîkî bin ew qanûn Qeyser be û heta dewletê Ewropî berî du roja wa jî alîkarî kir û ev iqûbet hilanîn, firsetek dan vê hikûmeta şere Gi Sûrî ava bike bi rengekî dîmuqratî. Bes derbasbûna Tirkî û wek ana em dibînin jî îro hikûmeta Tirkî bi riyaseta Erdogan şandî dû Ehmed Şera bi rastî bi ziyarak wilo bilez xeyr mu'len bi sirriyet çêbû. Avaya wê tiştna ser Ehmed Şera ferd dike. Û bi talî Ehmed Şer'e nikare wê rola xwe bilîze. Ji ber tiştên jê tê xwestin ji alî Tirkiya bi derecê li ûla tiştêk jê dixwaze ino ji alî terefê kurdî divê gelekî hişk bi bi kurda re û û mafê kurda ne diwa bi wî rengê ku kurd dixwazin. Ev hedefa Baş e kekê Ala, kekê Ala dixwazim bizanibim yanî mimkün e ku li welatekî aramî nebe, asayîş nebe, ez ji te re bêjim wekî te kerem kirî, demokrasî nebe, vê aboriya wî welatî çawa pêş bikeve? Yanî siza jî rabin lê ger aramî nebe, alozî hebe, şer hebe wê çawa ser bikeve ev welat? Tu çawa dibînî? Mamoste yanî va ev nêzîka 5 meh ji hilweşandina rejîma Be'es hikûmeta Esed ketiyê heta ana ti gav nehatine bi pêş de. Yanî tim şer e, ti îstiqrar çênebûyî li Sûrî, hikûmeta şer'e heta ana gavek biçûk bi pêş de neavêtî. Giş wuûd in, giş tegalî ne. Çima? Li'enno ji ber destê hikûmeta Tirkî û Erdogan dike nake xwe xelas nake. Yanî ez karim bînim berî demekê General Mezlûm Ebdê û Ehmed Şer'a li hevdu rûniştin û tîfaqek çêkirin, misweda tîfaqekê çêkirin lê hikûmeta Tirkî qebûl nekir û cardî em vegerandin wek tibê el Mureba el Ewel. Heta ana tiştek nebûye û heger hikûmeta Sûrî bimîne girêdayî bi Tirka ve ew nikare ti gavî bavê bi pêş de. Heger hikûmeta me li Kurda venegere û şerakê heqîqiyê çêneke bi Kurda re û bi heme eqeliyatê xwe û bi miletê xwe re nikare ti gavî bavê pêş de. Kekê Ala tu dizanê mesela di medya cîhanê de jî hate belavkirin gava ku Trump li li Riyazê li Erebistana Siûdiyê li gel Ehmed Şerh civiya. Tê gotin ku li wê derê Trump ji Ehmed Şerh re gotiye ku li Sûriyeyê divê hemû pêkhate, taybet jî Kurd mafê wa hebe, Kurd neyên îzolekirin, Kurd neyên dûrxistin. Heman tişt welatê Ewropa dibêjin, bi taybetî jî Fransa ku destpêşxerê rakirina sizayan li Ewropa Fransa bû ji xwe. Yanî bêyî ku Sûriye van sozên ku dayî cîbicî bike li gora baweriya te. Mimkun e pêwendiyê wêna li gel welatên Ewropî bi taybet Amerîke bikevê ser riyeke rast e? Na, ti carî nikare têkeve yanî ser riyek rast de. Heger bi vî rengî bimîne ji ber roja ge Dewletê Ewropî û Amerîka rahiştin ba uqûbatê xwe ser Sûrî gelek gelek şirût li ber hikûmeta ber hikûmeta şer'e danîn. Lê dexta li ser hikûmeta şer'e ji du aliya tê ser, ji aliyê Siûdiyê û Îmarat û dewleta Amerîkî bilmuqabil Tirk û Qeter Dextê lê dikin û wî bi alîkî di dibin. Heger Ehmed Şer'e û hikûmeta xwe bi alî Tirka çûn, wê feşelek pir mezin wê ev hikûmet bike û bi serî dinare. Divê vegere wek dewleta Siûdî û Îmaratî û Emrîkî û Kurd û dostî wîna jêr dibêjin, divê Ehmed Şer'e Hiqûqê her kesî bide wana û li miletê xwe vegere. Heger li li Sûriya xwe venegeriya Ehmed Şera tişkî bi ser naxe. Her di wê çerçevê de ji te bipirsim kekê Ala yanî em bi xwe jî agahdar in ku demek nêzîk de şanda kurdî tê dirustkirin, şanda siyasî ya aliyên siyasî yên kurdî dê biçin Şamê, dê li gel Ehmed Şerh jî bicivin. Yanî tu bawer dike ku Şam amadeyiya xwe ji bo daxwazên Kurda cî bi cî bike? Heta vê lehza îro û belkî îro jî yanî wek nedwak pir mezin hebû li Qamişlo li dar xistin. Mesedê li ser vî hawayî bizat hat. Yanî dihat nîqaşkirin. Heta roja îro hikûmeta Şamê ne hazir e ji ey wefdê kurdî re. Heta ana heta ana ev teserûfatê ge ev hikûmet dike wek me dî li sahilê Sûrî û li Swêda û ev şerê ge dike ser va eqeliyata ti hêviya me bi rastî di vê hikûmetê tune. Heta ser mistewa xedemata, ser mistewa qeda, ser mistewa te'lîmê heta roja îro nikare medarisa ji va tilabê me û ji va zarokê me re veke. Heta nikare fehsê bekelorya û sefê niha li dar xe. Fe ev hikûmetaya divê li xwe vegere û divê tehlîlekê rast ji xwe re bike. Û gelekî guh li hikûmeta Tirkî neke weela wê hikûmetek bifeşil. Spasiya te dikim Kekê Aleh bo endezyar ji Qamişlo li gel me bû.